Bila berjewendiya giştî bixîne sereva berjewendiya bertenga hizbî. Her hewlatiyekî herêmê bi dehan car û bigire bi sedan car guhdariya vê axiftinê bûye û pênaçit çê serkirde û berpirsekê siyasî hebîtin çendîn caran ev axiftina guhdarî kirbîtin. Lê vêre pisyar ew e, eger berpirs û aliyên siyasî bawerî bi wê axiftinê hebîtin, boçî li demê serhildana krîzan de aliyên siyasî nikarin bigehne lihevhatinekê û li ser post yan jî berjewendiya hizbî bi heyameka dûr û dirêj proseya siyasî lawaz dikin. Kêş welat heye mîna Herêma Kurdistanê krîza siyasî ya dirêj vekêş hebîtin. Krîzên siyasî yên herêmê çendîn mehan yan jî çendîn salan vedikêşin û piştre li cihê çareserkirina bingehîna krîzan yan jî bi sedema bûyereka din krîz li bîr çîtin yan jî bi çareseriyeka kurt vekêş krîz bi paşerojê tête raspardin. Di 25 salên derbasbûyî de Herêma Kurdistanê bi kêmî 10 sal bi krîzên kûrên siyasî û aborî de derbas kirîne. Sedema serekiya zorbeya krîzan jî berjewendiya hizbî bûye. Di sala 1994 de bi sedema berjewendiya hizbî şerê navxwe rû da û 4 salan vekişand. Di sala 1998 de şerê navxwe bi navbijaniya Amerîka dawî pê hate. Lê qonaxa ne şer ne aştî dest pê kir ku ew jî zêdetir ji 4 salan vekişand. Di sala 2002 de piştî çendîn salên şer û nakokiyan Parlemanê Kurdistanê civiya lê li hev negirtina du îdare Hewlêr û Silêmanî sê salan din vekişand. Di sala 2013 de piştî encamdana hilbijartina Parlemanê Kurdistanê li roja 21 Eylûlê danûstandinên pêkanîna kabîna heştema hikûmeta herêmê 270 rojan vekişand. Heya ku her pênc alî negehiştine çi lihevhatinekê, hikûmet nehate pêkanîn û piştre hikûmeteka bingehîn fireh hate pêkanîn. Her di sala 2013 de arîşa serokatiya herêmê ser hilda, pêtivî bû di wê salê de û li gel hilbijartina parlemanî de hilbijartina serokatiya herêmê jî hat bi encamdan. Lê Yeketî û Partî li sê Huzeyranê wîlayeta Barzanî bû du salên din dirêj kir. Ev hevdem bû li gel krîza proje destûrî ku aliyên nakok yên kûr li ser vê proseyê hebûn. Partî pêdagîrî dikir li ser wê yekê proje destûr bihçite referandûmê û aliyên din daxwaz kir proje vegerîte bû parlemanî û bête serrastkirin. Di sala 2013 de ew du krîze bê ku bêne çareserkirin hatin jibîrkirin. Heya 19 aba sala 2015 heyama wîlayeta Barzanî dawî pê hat û careka din krîz ser hildayîn. Lê vê carê krîz lê cara beriya niha kûrtir bû bê curekî ku parleman hat bû lawazkirin û heya niha jî piştî derbasbûna nêzîkî 9 mehan alî negehiştine çareseriyekê bû wê arîşeyê belku arîşa wê yekê heye ku nikarin bi hev re bicivin û danûstandinan encam bidin. Zorbeya çavdêran sedema serekiya serhildan û dirêjvekêşana wan krîzan bo berjewendiyên hizbî û kesayetiya nav hizban vedigerînin. Bo nimûne di vê krîza siyasiya niha de ku li 19 aba sala 2015 serhildayî du alî tevgera Goran û Parta Demokrata Kurdistanê heya niha jî li gel hev de li ser helwîstê sala derbasbûyê xwe rijdin. Axiftineka berbelav heye ku bo çareserkirina nakokiyan hezar demjimêrên civîna û danûstandinan baştir e li êk deqeya şer û tundûtîjiyan. Alî li demê civîna pênc alî ya sala derbasbûyî de gelek caran ev axaftine dubare kiriye. Lê di niha de arîşe di wê yekê de ye ku alî tenanet nikarin bi hev re bicivin û çi elindek bo çareserkirina wan krîzan jî nehête dîtin.